Gund bi gund, kolan bi kolan û li civatên dengbêjan digerin û dîrok, çand û folklora geleriya Colemêrgê tomar dikin. Colemêrga Bakurê Kurdistanê ji aliyê çand, dîrok û folklora geleriya Kurdî ve gelekî dewlemend e. Bi taybetî dengbêjî ku dîrokeke Kurdan a zindî ye û çêkirina mehfûrên Kurdî ku kevneşopiyeke hezar salan e û çêkirina xwarinên herêmî tên tomarkirin û arşîvkirin. Hakkari kültürel çeşitli ve kültürel zenginliğiyle Colemêrg bi percorî û dewlemendiya çandî ve bajarekî diyar e. Mijareke gelekî girîng heye ku çanda Colemêrgê wek berî hezar salî di nav gelê me de dijî û hê jî berdewam e. arasında yaşatılmakta ve yaşanmaya devam etmektedir. Evi var dediniz. Taze evi Her wiha biranîn, çîrok û li darxistina şêwazên dawet, şahî, şîn û kevneşopiyan jî ji kesên temenmezin tên guhdarkirin û bi kameran tên tomarkirin. Bunlar söylenmesi gereken şeylerdir. Ev tişt divê bên zanîn û gotin. Kevneşopî û nerîtên her eşîr û civakê ji hev cuda ne. Zanîna van tiştekî asayî ye. Öyledir. Bunların bilmek doğal şeylerdir. Projeya tomarkirina dîrok, çand û folklora geleriya Colemêrgê bi tîmeke 6 kesan tê birêvebirin ku Wezareta Çand û Geştyariya Tirkiye serpereştiya wê dike. Zanyariyên kulqadê tên berhevkirin, dê li navenda zanyarî û belgeya lêkolîna çanda gel bên arşîvkirin. Yemekleri tabaklara koyup sofraya koyuyordu.